Saet çend bû? Şevê çima wiha mîna bûkekê xwe xemilandibû? Stêrk çima wiha ronî? Heyv çima wiha di lehiya xweşiyê de bû? Di vê sar û seqemê de çima wiha germ bû? Stêrkên welatê min, heyva erd û axa min. Hûn şahid in. Em ne diz û keleş in. Ne pêxwas û zikreş in. Em evîndarên we. Egîdên ronahiyê ne. Şev diçû, stêrk diçûn, heyv diçû. Xewna azadiyê, hêviya felatê diçû. Hizir û bîr, serpêhatî û jiyaneke ciwan diçû. Xwedayo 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 Ba bû, seqema serê sibê bû. Her der spî, her der gewher bû. Her der ronî, her der muqedes bû. Jiyana xort, rojên bihûrî bi bîra wî hatibû. Zaroktî, mala mezin, koşka jor, kuçe û kolanên teng, bîrên kûr, bax û rez, av û cem, gund û zozan, tirî û hejîrên bav û kalan, kesk û sora barana buharan, dengê kar û berxan, govend bû, ji rojên bihorê govend bi bîrê hatibû, dawet û dîlan li dar bû, dinya mîna mafûreke rengîna kurdî xweş, mîna destaneke kevnar geş bû. Ew li serê govendê bû, coş li ser dil, ken li ser rû. Ew govendkêşê dîlanê bû. Xwendin û dibistan, dîsa xwendin û dibistan salên virstê. Ev hemû, ev hemû niha li bîra wî bû, bîr bûbû kevokeke bi firê ketibû. Dinya çiqas xweş, çiqas bedew. Kirasê spî çiqas vê axa welatê Kurdan hatibû. Bîr dîsan li firê bû. Hemû jiyan li bîrê bû. Mal û malbat, xwişk û bira. Ap û birazî, xal û xwarzî yek bi yek niha li ber çavên wî bû. Diya pîr a porspî li wir li kêleka wî bû. Ma wî her û her ji diya pîr a porspî re wiha negotibû. Ez bi qurban Ez berxê tay çavreşê bavê xwe me. Îro jiyana Siba mirina mirin li ser serê me hemûyan e. Lê lê dayê. Dar, geya, gul, dawet.